Îbrahîm Necar sala 1923 li Zaxo ji dayik bûye. Xwendina seretayî li Zaxo sala 1936an û ya amadeyî li Mûsilê sala 1941an kiriye. Sala 1942an dibe mamosteyê dibîstana seretayî û heman salê jî dibe endamê Partiya Hîwa. Sala 1945an dibe endamê Partiya Rizgarî û di 47an de jî dibe endamê Partiya Demokrata Kurdistanê. Sala 1959 dibe serperiştê mamosteyên seretayî. Di sala 60 de Îbrahîm Necar dibe alîkarê berpirsê perwerdeya Mûsilê bo karên xwendina Kurdî. Xwendina yasayê li Bexdayê dike û di sala 1976an de dibe parêzer. 18 salan karê parêzeriyê dike û ji sala 1994an ve li Swêd dijî. Sala 2005an master wergirtiye û sala 2008an jî doktora di zimanê Kurdî de. Gelek pirtûk di derbarê rêzimana Kurdî de nivîsîne û dîwaneke wî ya helbestan heye. Îbrahîm Necar bavê pênc kur û çar kiçan e, çar ji wana pizîşk in, sê endazyar in û du mamoste ne. 24 neviyên wî hene, pênc ji wana pizîşk in û heşt jî dibine pizîşk. Bînerên hêja ev dem û hemû demên we bixêr. Mêvanê programa me ya vê carê Doktor Îbrahîm Necar e. Bi temenê xwe yê dûr û dirêj ne tenê şahid e li ser bûyerên gelekî girîng di dîroka Kurdistanê de, lê beşdarekî çalak e jî di gelek ji bûyerên girîng di dîroka welatê me de. Doktor Îbrahîm Necar tu bi xêr hatî Kurdistan TV. Xwedê xêra bide te. Doktor Îbrahîm ji kerema xwe dikarî wekû şahid behs bikî di destpêkê de çawa zimanê Kurdî li Başûrê Kurdistanê bi cî bû? Belê. Sala 1926ê biryar hat dan ku Lîwa Mîsil Kurdistana Başûr bi Iraqê ve bête girêdan. Û sala 1932ê biryar ji Hizbetul Umem derket ku kargêr yanî muwezzef hemî Kurd bin û xwendin Kurdî bit. Bes li qewmiyê Ereb xweş nehat. Çiku Melik Feyselî du mirovê qewmî ji Sûriye li gel xwîna di wextê hatiye Iraqê êk Sat El Esrî yê dî Samî Şewket. Eve qewmiyê gelek wekî Seddamî bîn. Evana hindek li xwe kom kirin kirine qewmî. Van wan nexweş hat wextê ku ev biryare derketî. Îna kom bîn gotin divêt em Kerkûkê bi Kurdî bi zimanî ve bikîne Tirkuman û Kurdê Mîsil bi zimanî ve bikîne Ereb. Êk rabî gotî dê çawa Kerkûkê bi zimanî vekine Tirkuman hem 75% Kurd in. Gotê gelek asan e. Em dê muteserrifê Kerkûkê kîne Tirkuman û dê qaîd firqê Kerkûkê kîn Tirkuman. Dê bêjînê kesê daxilî kesî Kurd daxilî çi wezîfa nekin heker xwe fêrî Tirkumanî nekin. Û got Kurd zîrek in dê hemî xwe fêrî Tirkumanî kin dê zimanê Kurdî dê zimanê Kerkûkê bite Tirkumanî. Gotê baş e Mîsil dê çawa kine Ereb bi zimanî ve. Gotê sanahiye em nahêlîn bi Kurdî bixwînin û hekiyê hate jinê em dê jinekî Ereb lê merkîn belaş. Belê. Em behsa kîjan salê dikin niha? Ev sala 1932. Piştî hingê pirtûk bo me hatine Zaxo yê Kurdî. Gelek keyfa me hat. Sê roj pê ve neçûn pirtûkiş me hatine kêşand. Got hûn dê dîsa bi Erebî xwînin. Çiku got nûnerê Şêxanê li Berlemanê Iraqê got em xelkê Behdîna em dê bi zimanê Erebî xwînîn em bi zimanê Kurdî naxwînîn. Ê baş e piştra wext derbas bû û Kurdî hate Behdînan. Belê. Kengî bû çawa bû? Sala 1959 û 1960 biryar derket ku Kurdî piştî nîva salê li dibistanê Kurdan li Lîwa Mîsil bête xwendin. Yanî wê dema tu behsê dikî wezîr kî bû? Wezîr Hudêb Hacî Hemûd bû û Doktor Sidîq rêveberê giştî yê perwerdê bî û serperiştê giştî Ebûd Zelzele bî. Doktor Sidîqî. Telefon bû rêveberê perwerda Mîsil kir navê wî Muhsin Tuhelabî. Gotê piştî nîva salê ev sal e dê li dibistanê kurdî lîwa Mîsil hemî bite ziman dê bite xwendin dê bite bi kurdî. Gotê Mewlana boçî em nehêlîn bo sala bêt. Gotê ka bo min gazî Îbrahîmê serperişt bike, gazî bikir. Got, biryarê hatî dan ku dê piştî nîva salê xwendin bite bi kurdî li hemî devera deverê di Kurda, li Lîwa Mîsil. Min gotê pîroz e bi ew nehiya Xwedê û gelek tiştekî baş e û hişyar be wê nehêlin bo sala bêt. Got badê baş e, hîn di heyva Şubatê êne Bexda we konferensa serperişta wê hey. Em çûyne Bexda bo konferensê. Li wêrê min ji doktorî pirsî, min gotê me du tiştê teyn. Heker bo me bikin dê xwendina kurdî ser girit û dê serkevit. Got çi ne? Min gotê min laperekê dirust kirî da mamhostayên kurd fêrî zimanê kurdî bikim. Tu heker ji kerema xwe bo me 200 dana bidî çapkirin. Û yadî gote min çi ye? Min gote yadî hîn bi radyoyê daxwazê bikin ji hemî mamhosta yê nêr û mê li Duhokê û li Zaxo û li Amêdiyê û li Akrê û li Şêxanê kom bibin ji berî mekteb vebînê bi sê roja da em bişên wan sê roja wan mamhosta fêrî zimanê kurdî bikîn. Yanî cenabê te vê wexta hane tu behsê dikî kurdiya bi tîpên erebî ye. Belê. Wê çaxê desthilat biryar di dest kê de bû ke ew tîpana bi erebî be yan bi latînî bin? Çima welê lê hat? Eva sala 1959ê wextê biryar derketî ku Kurdistana Mîsil bi kurdî bixwînin. Serperiştê giştî ji Bexda hate Mîsil hemî mamosta kom kirin. Got min divê tîn havînê gelek mihale bikin nexwendewariyê nehêlin. Min gotê em çên li Kurdistanê pîtê latînî nexwendewariyê nehêlîn. Got e bes bo min bernamecê xwe hazir bike wextê peyîzê ez bêm înşa min bide heker aqlê min jê birî ez ê bêjime we bi latînî bêjin. Bes wextê bî peyîz ew nesax bî nehat êkem bî silî kete şîna wî yê mî silî refiz kir nehêla em latînî me pêşniyar kir pêşniyaz me kir ku em nehiştina nexwendewariyê Kurdiya Latînî bikîn û bernamecê min çêkirî bû heyveke heyveke da her kesek fêrî Kurdiya Latînî bibit. Mamoste te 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 gelek pirtûk nivîsandine. Belê. Yanî şêweyê nivîsandina te min guhê lê bû ku pirtûkek di derbarê rêzimana Kurdî de te bersivê wê jî li dawî danîne kilîtê wê çima? Du birader hatine mala min Swîdê. Got, Me divê tu bo me du pirtûka binivîsî. Êk bû navendiya Grundig ya jî bû amadeya Swîdê. Min pirtûka ewil bi wan nivîsî. Wextê min nivîsî min 60 rahênan kirin tê de. 60 rahênan û piştî hingê kirîla rahênana kirîl bo rahênana bi deyan de paşiya pirtûkê da her kesek ke wan rahênana bibînit wekî êk hel bikin. Ne êk wekî yê wekî wan bivêt. Belê piştî bênvedana me û sohbetên xweş yê Doktor Brahîm em vegerin pirsên xwe. Min dixwest ez zanibim Doktor Brahîm têkiliya te bi siyasetê re. kengî çêbû? Sala 1937 medreseyê navendî, dibistanê navendî li Kurdistanê nebîn. Li Kerkûkê hebîn û li Mîsil hebîn. Kurdê di Erbîlê û Suleymaniyê û Kerkûkê çûne navendiya Kerkûkê. Em devera Mîsil tatîle Mîsil me navendî dixwend. Wî wextî de menhejê navendî de dîroka Ewropa hebî. Dîroka Ewropa me dixwend, behsê Garîbaldî çawa Îtalya tewhîd kir, behsê Bismarckî çawa Elmanya. Cemaetekê ji Kurdê Hewlêrê û Suleymaniyê û Kerkûkê li Kerkûkê komeleyek çêkirin navê komelê kirine Komela Darkera. Belê. Yanî El Hetabîn wekî navê ya Garîbaldî çêkirî. Ew komele ez dibêjim yê gelek zîrek di wê komelê de navê wî Yûnûs Reûf bî. Evana piştî geran ku serokekê bo vê komelê bibînin. Ewan Refîq Hilmî bijart. Konferansa girê danê li Koy Sinceqilwêrê navê komelê kirine Hîwa. Û Tofîq Refîq Hilmî bî serokê komeleyê bala bî partî. Vêca sala 1942 ha yê ku ji Behdîna ji berî me bîne Hîwa Salih El Yûsifî bî. Salih El Yûsifî ji berî me bî Hîwa. Piştî hingê hakimek ji Erbîlê hate Zaxo navê wî Ewnî Yûsif bî û Kerîm û zabitekî eskerî navê wî Cafer Mihemed Kerîm bî. Ev e her du li Zaxo Hîwa bîn. Ji me xwestin em bibîn Hîwa em daxilî komelê bîn em bîne Hîwa sala 1942 yê. Belê. Piştî hingê navê me di berîka Ewnî de li Erbîlê zemanê Mistefa Yeqûbî înan derê navê me em teqdîmî mehkemê kirîn. Mehkemeyekî eskerî sala 1943. Mele Mistefa hingê desteser bînin Suleymaniyê. Ew vê salê de revî çû Îranê, Şîranê çû Mêrgesorê. Li wêrê quweta hikûmetê şurta seyar bî, quwet seyar. Neşiyan Mele Mistefayê, Mele Mistefayê şurte şikandin. Wextê şurte şikandin mecbûr kir, mecbûr bîn sulh li gel Mele Mistefayê kirin. Hingê Mele Mistefa wî muhakemê di me de hate Bexda sutfe. Mehkema me piştî hingê birine medarisê şurtê li wê li mehkema me kirin. Axir netîca mehkemê sê hatin hukimkirin, Ewnî û Cafer û yekê Amêdî 14 heyva. Ewan 14 heyv emare borandibî di hepsê ve. Û em yê dî îfrac kirîn, em yê Duhokî. Piştî hingê ez li Raniyê ma bîm mamosta. Wextê ez mamosta bîm li Raniyê hevalek me hebî li gundê Mîrza Kerîm. Katibê mehkemê bî. Em her du hîwa bîn. Me her duka neşreyek nivîsî destî ser diziyê muwezzefê diz. Navê neşrê me kire Bilêse. Gelek kesa ji Kerkûkê, ji Erbîlê, ji Koysinceq, ji Qel'edizê harî me dikirin. Bo me dengûbaz virêd kir yê diziyê me tê de min û yê me bi dest dinivîsî. Me virêd kir Kerkûkê. Li Kerkûkê dikirine zerfa de ji wê re bû hemî dira virêd kirin ji Kerkûkê. Ta nizanin ku ev e kî dîte derê. Sala 1944ê ez çûme Suleymaniyê da dengûbazê Suleymaniyê bû Mîrzayê virêkim. Di rêka xwe de ez dayime Zaxo. Serokê me yê bala Refîq Hilmî ez dîtim, gote min, Tu sibehî dê siharê ey nikmil mal. Siharê ez çûme mala wî. Destê min girt got were me kombînekê hey, da biçîn kombînê. Em çûyne kombînê li mala Salih Elî ew hîngê berpirsê Riyazê bî li Suleymaniyê. Em çûn berê xwe dînê li mala wî gelek kes rûniştîne xarê zabit in û sivîl in û Şakir Fetah ê Elîf Hefle wê li pişt bêzayekê rawestayî. Elîf Şakir Fetahî sûndek nivîsî got em ê dihatîn vêrê da em got hîwa wê zeîf bî lawaz bî em ê dihatîn vêrê da nû bikîne ve. Sûndek xwar hemî pê ve înat êk êk xwand hate Refîq Hilmî Hat da min. Me sûnd xwar, axir hîwa hate nûkirin. 45 46 ê. Hîwa nema. Bîye rizgarî, rizgarî. Ser jê stand îna em li wêrê bîne rizgarî. Wextê em bên rizgarî heta sala 47ê bo me emir hat ku rizgarî xwe hel kir bî partî. Em bîne partî. Sala 49ê ez dexlî Zaxo bîm. Wextê ez dexlî Zaxo bîm hîngê Salih el Yusufî Xwedê jê razî bit ew berpirsê partî bîn Zaxo neqlî Şingalê kiribîn. Zaxo mabî bê berpirs yê partî. Salih Ruşdî yê mihamî endamê Lijna Merkezî yê partî bî ji Bexda hate Mîsil. Hate mala Emer Hesenî. Mektûbek bo min virê kirin bo Zaxo pênşem bo îniyê me divê tu bêye Mîsil. Ez pênşem bo îniyê çûme Mîsil. Got hizbê biryarê dayî tu bî berpirsê mesûlê partî li Zaxo. Min gotî heker emrê hizbê ye min qebîl e. Heker ji min pirsin min ne qebîl e. Got ne emrê hizbê ye ez bîme berpirs. Gelek têbînê te li ser şêweyê avakirina hevoka kurdî hebûn. Tu dikanî ji me re zelal bikî ji kerema xwe? Belê. Rêziman nivîsê soran bi cîna rista kurdî wê dikirîn, musned û musned îleyhî û mutemmin. Belê. Bes eve bincîna rista erebî ye, ne bincîna rista kurdî ye. Li me ya kirmancî bincîna rista kirmancî çi ye? Li ser karî tê rawestan. Heker kar tê per bit an kar tê neper bit. Yani muteedî bit an lazim bit. Heker kar tê per bit tê bit kara yani fail, subject. Ber kar yani mef'ul û kar, fiil. Paşî diên yê dî hoker yani adverbs. Yani bi subject, object, verb and adverbs. Heker fiil muteaddî bit, heker tê per bit. Belê. Bes heker fiil tê neper bit, du rêzê tey. Rêzek Rêza ewil dê bi kara û kar, fail û fiil. Ez rîniştim, ez nivistim, ez rabîm, ez çûm, ez hatim, ez geram bûye rista temam. Ya duwê dê bi kar, kara û kar û hoker yanî berkarê ne diyar. Nimûne yanî nimûne ji me re wîne ser wê. Berê. Ez rîniştim li ser banî. Li ser banî li vêrê berkar e, bes berkarê bi yarîde, indirect object dibêjinê, berkarê bi yarîde. Ez nivistim li ser berkê. Ez rîniştim ser doşkî. Ez rîniştim fail, fiil û mef'ûlê xeyr mubaşir. Ev ne bi cînê tiristê kurdî yê kirmancî. Belê. Ê baş e kîjan ji erebî hatî? Yanî yanî mesela çîroka girêdana bi erebî ve çi ye? Çawa hatiye? Belê. Ew hizra min. Hizra min. Rista erebî li ser kart hat û kara û berkar. Zehebtu ila l-medresetî. Li vêrê evê te wextê kurdî li mektebê di kurda xwendî mecbûr bî mamostayê di kurda evan rista wergirne erebî da ku wextê taqîkirinê Telebê kurd bişit îmtîhana xwe bidit. Îcar ji ber hindê ew hîngê daxilî risa kurdî kirin. Rûyiştim bo medrese, niwistim li ser ban û dest avêtî. Aha yanî ew wergereke yekser e. Erê wergeran yekser bî wek yê erebî. Aha belê belê. Piştî hîngê wextê Cemal Ebdilnasir bî serokê Misirê. Ewî bihîst ku ew eqwam yê li berê li Iraqê û yê li berê li Misirê keş wana ne ereb bî. Ji ber çî nivîsînê te li paş wan mayîn, nivîsînê te li paş wan mayîn hemî kesê bi cumla fi'lî dest pê nekiribî. Îzan gotin eve ne ereb in çunku ne cumla fi'lî ne. Îna rabî Cemal Ebdilnasirî cumla erebî kire musned û musned îleyhî û mutemmim. Wextê Îran Iraqê wextê bî sala. 1970 û Kurda Etolûlîsta dî. Hîngê hêlan li mutewesta jî Kurdî bixwînin heta hîngê bes li îptîdayê dixwendin. Belê. Îna rabî rêzman nivîsê Soran ew jî neqlî Kurdî kirin. Kirine daxilî Kurdî kirin û hîngê da ket bîbî cîdayê ristê Kurdî. Nihat û guzare. Nihat musletîleyhî guzare muslet û tewawker. Naviyan kirin nihat û guzare û tewawker. Pêş el muslet wel musletîleyhî wel belhal ev ne cîna rista Kurdî ye. Wekî cîna rista Kurdî çunku em Endo-Ewropî ne. Rista me wek rista Endo-Ewropiyan. Di derbarê kesên biyanî yê ku xizmeta rêzimana kurdî kirine Îbrahîm Necar behsa gelek kesan kir. Qeşe Karzorî di sala 1787an de û Xodîsko di sala 1852an de li ser rêzimana kurdî nivîsîbûn. Basa Lêrx bû, ew ê ku ji êsîrên Kurd fêrî Kurdî bû û sê pirtûk li ser rêzimana Kurdî nivîsîn û her wiha ferhenga Rûsî-Kurdî nivîsî. Bambêdar ê Fransî di sala 1926 an de û Profesor Ernest Makros di sala 1958 an de li ser rêzimana Kurdî nivîsîne. Ên Mackenzie, Arn Gardînî û mîsyonerê Emrîkî Êrthî yê ku di sala 1972 yan de li ser rêzimana Kurdî nivîsîbû, her wiha behsa hinek kesên dijî bû. Te pirtûkek helbest jî nivîsandine, sirûd û helbest û hozan gelek stranbêjê bi navûbang li Kurdistanê jî helbestê te stran e. Wek Hesenî Cizîrî û hinekî dijî. Berê. Dikarî nimûneyekê ji wan ji me re bixwînî? Sala 1962 em li zîndana Remadî bîn. Em hatibîn zîndankirin li zîndana Remadî. Hîngê Esker çû ser Kurdistanê. Ez rûniştim xwarê, min stranek çêkir. Megirî, megirî, melûrîne, firmêskê çava nebarîne, Sînem, yanî Kurdistan, Sînem dayika me ya şirîn e. Derdê Sînemê ser êşîn e, zar û hemiya bêzanîn e, hemî pêk ve lê ewrîn e. Soran û Botan û Feyl û Badîn e. Hemiya lê kir baweşîn e. Gotinê rabe ey dayikê tu rîne, da te bibîn fereşîne, li te bidit bayê hîne, da navê te her bimîne ew Kurdistana rengîn e. Eve hate awazkirin bi şar Zaxoyî awaz kir wextê birî Radyoya Bexda îna rêza heftê Soran û Botan û Behdîne rakirin, kirin Kirmancê jor û jêrîne û Kurdistan ji Dumayîkê jî havêtin rêza Dumayîkê nema tê de. Eve bi şar Zaxoyî û Hesenê Cizîrî Min cana min ê tu rewşen î, tu bîbîka çavêt min î, tu hêza çûkêt min î, tu yara dilê min î. Rewşenê te bûçî dilê min dizî, bez bigire min tîra ji çavên mamizî, nê dê min kujî gula li nav rezî, te bûçî berdaye ser bemka cûtê kezî. Rewşenê ez ê bi mêhvanî ême mala we. Ez ê bêjim babê we, bêjim babê te kurek heye li baxê we. Heker hîn bidin min ez ê bim kurê we, we heye ew bêjit ez bîm babê we. Têgihiştî Hesenê Cizîrî şiya heşt rêza ji ber bikin û di radyoya Bexda de bêjin û her çar rêzê dî ji ber nekirin. Ev e bû stranê di kurdî. Berê. Û gelek dî ji me helbest nivîsîn. Yanî ez xwe hesab nakim helbestvan bes min hîwayeta helbesta hebî. Helbesteke welê şîrîn bê li ber dilê te dikanî jî. Helbest rojekê biçûkêt min û neviyêt min rûyê ji bin xarê min bû wan behsa Sîverê û Lûzanê kir. Biçûkek min rondik ji çavî hatin. Min gotê neke girî lawê min û neke girî bo welatê parçekirî. Sala 1923 li Lûzanê Talhe hatibûn vedanê da Kurd neçin wê dîlanê. Dîlan ji bo hina mabû ya diviyan bi wan çêbû, nîva welat ji dest çûbû. Bekûyekê Kurd xapandin, hizr û bîrêt wan revandin, welatê wan ji wan standin. Dema Kurda bi vê zanî, ketin rewşa peşêmanî. Ketin, dema Kurda bi vê zanî, ketin rewşa peşêmanî, Xudan bibûne biyanî. Sala 1925 li Lozanê, li Pîranê Şêx Seîd hatibû meydanê, çi jê nehat girêdanê. Hina harî neyaran kir, ewan mala xwe wêran kir, welat ji xweşmêran pak kir. Hin xweşmêr hatin kuştinê, hin ji wan hatin girtinê, hin hatin hilawîstinê. Welato hey şirîn welat, ji destê me Kurda derhat, Bû neyaran bûye xelat. Ziman li bakur hinda ye. Hestên netewî nemaye, mixabinî bû me maye. Kurdîno xwe ker nekin, resenê xwe ji bîr nekin, zimanê xwe hinda nekin. Ziman nasnama kurdî ye. Ew paşmayê netewî ye, kelemê çavên dijminî ye. Doktor hêviya emrekî dûr û dirêj ji te re dikin. Lê niha rewşa zimanê kurdî hîro tu çawa dinirxînî? Bi va zaraveyên kurdî, bi va gotinên hanek û derbas bûne bi beşek ji Kurdistanê hema hema em kanin bêjin nîv serbixwe ye yanî. Dezgeh çêdibin, dezgehê dewletê ji nive çêdibin. Rewşa zimanê kurdî tu çawa bi gelemperî dinirxînî? Min pirtûkê xwe pênc pirtûkê di rêzbanê kirine di înternetê de www dot rêzmana nû com dot com. Berê. Hekiyê vê lê bidit Gêşêt pirtûkêt min di înternetê de bixwînit yê di rêzmanê û li gel ferhengê karan gêşên bixwînin û dê gelek ew ê jê bînin. Nemaze kurdên me yên di bakur nûkeye dest bi kurdî kirîn ew dê gelek qazancê jê kirin. Te suhbeta bi te re gelekî xweş e. Û her çend dirêj bê jî hên mirov dixwaze bi te re biaxivê. Gelek spas. Gelek spas ku te qebûl kir werî ji me re biaxivî ji bînerên. Spas dikim û ev delîve da min ku ez van tişta diyar bikim. Gelek spas ji bo te. Gelek spas ji bînerên Kurdistan TV re ku hûn li pêş ekranê me heta niha man. Eger têbînî û rexneyê we jî hebin adrêsa me ya mailê li bin ekranê derçê heta programeke din her şad û bextewar bin.